Kurdistanê. Şehîd namirin. Bi teşrîfa xwe ez xwendim. Bi teşrîfa xwe ez xwendim. Ji lutfê bende nîşan kir. Xelat û şefqe û dildan. Şukirxwaz in di baxê de. Mihadir secdeya şukrê. Mihadir secdeya şukrê. Li wî erdê muqeddes pir. Xelata afirandinê ya Hererekê ya hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê bo sala 2025 an me dabeşî di mamosteyên hêja û qedirbilind kiriye. Destpêkê mamoste Dîlawerê Zengîn Kerem ke mamoste Bertek mezin. Her wiha mamosteyê hêja û delal mamoste Abbas Simeî Kerem ke mamoste. Kiribin, eva ya cihê şanaziyê ye, cihê serbilindiyê ye. Ez spasiya Hererekê dikim wek komîta amadekara ya mehrecanê, wek komîta ya amadeker ji bo vê xelata hanê û hilbijartina min û hevalê min Mamosta Abbas Bahî. Ev xelata afirandinê bi rastî jî ji keda Hererekê ye. Çava hatin. Bi bîr û bawerî dîtina we li cem min wek xelat ji xelata min meztir e. Pir kêfxweş im bi dîtina we, bi hatina we û ez çi bêjim birayê me Dilawerê Zengî tiştê ku got wek ku min got yanî ez jî di wê baweriyê de me. Ez pirtûkekê çêdikim bîranînê min ji Qamişlo. Ez niha min dest pê kiriye sersalê pê de temam bikim û ez gelkî vê xelatê xwe pê serbilind dibînim. Û her sal ev xelata Hererekê ez ji wan dibêjim bela vê xelata afirandinê bidin xorta, xorta handêr bikin, xorta tûj bikin, ji bo karekî hêja bikin, karekî baş ji miletê xwe re bikin. Û hûn hemû ser sera û ser çava hatin. Ez di destpêkê de gelek spasiya Komîta Mehrecanê dikim ya Hererekê ku her sal Ev çalakî hanê li dar dixe û her sal jî nivîskarek, rewşenbîrek, hunermendek ku di ber çand û wêjeya kurdî de keda wî hebe, xebata wî hebe tê yî xelatkirin. Ev xelatkirin bi xwe wek destxweşiyekê ji bo her nivîskarekî ku xwedî ked e, bi dehê sala xebat kiriye, ked kiriye, rêzgirtinekê ji xebata wî re, ji karê wî re. Ev ê nîşan e ku kesê ku ji bo xatirê çanda kurdî, wêjeya kurdî xebatê bike tu carî civaka wî wî ji bîra nake. Dezgehê wî wî ji bîra nakin. Ev dezgehê me yê rewşenbîrî bi rastî jî bi erkekî xwe yî gelekî hêja ji bo çanda kurdî, ji bo wêjeya kurdî xebateke pir hêja tê kirin. Festîval bi xwe mehrecan ji bo xatirê pêşvebirin û geşkirina çand û ziman û wêjeyê kurdî ku bi dehê nivîskara, bi dehê helbestvana, bi dehê hunermendan li hevdû civin û hemû nerîn û bîr û baweriyên xwe ji hevdû re dibêjin, geftûgo, danûstendin li ser wan nerînan tê kirin, evaya bi xwe. Şoreşek bi serê xwe ye, raperînek bi serê xwe ye ku îro li Rojavayê Kurdistanê ku ev karê hanê tê kirin karekî ne hindik e. Ew karê ku me gelekî bi dijwarî, bi zehmetî me di hundirê qebwa de dikir, me bi dijwarî dikir, me di nav mala de dikir, îro bi saya rêveberiya me îro ku em tev de bi serbestî bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi wêjeya xwe em kar û xebatê dikin û em berhemê xwe çap dikin. Wan berhemê xwe pêşkêşî xwendevanê xwe dikin. Hêviya me ew e ku ew berhemê me yî ku tên çapkirin ne ji bo me tenê be, belê ji bo xwendevana be jî ku xwendevan bixwînin. Dema ku xwendevan bixwînin wê rexnegîr jî çêbibin. Dema ku rexnegîr jî çêbûn wê çaxê wê ew. çand, ew berhem, ew pirtûk wê gelekî pêş bikeve. Heya îro min 40 pirtûk çap kirine, sisê bi erebî ne û 37 bi kurdî ne. Ez li bajarê Qamişlo me, ez karim bêjim ez ji damezerînê bajarê Qamişlo me. Bi vî bajarî ez rabûme sala 1946 de ez vî bajarî ez niha pirtûk kêşe dikim ser avakirina Qamişlo ji destpêkê de. Bilî wê ez gelekî spasiya vê mehrecanê dikim û ez spasiya hererekê dikim û ez bi hêvî me ku mamosta Ehmed Husênî bi selametî li me vegere em carî nerîna wî şa bibin û ez gelekî spasiya we bûyer jî dikim.